تماشاوان نێژال پارلەمەنتۆیا تورکیە لەسەر گومانە ژەهریبوونێ زێدەتری 100 پارلەمەنتەری کارمەندên پارلەمەنتۆیە و پارلەمەنتەر ڕاکردنە نەخۆشخانەیە. لە گۆری زانیاریان شەوا بۆری زێدەتری 100 کارمەندên پارلەمەنتۆیە و چەند پارلەمەنتەر jî di nav de ne ji ber verşandin, zikçûn û bêtaqetiyê çûne nexweşxaneyan. Di derbarê vê mijarê de daxuyaniyeke fermî nehatiye belavkirin lê dibêjin dibe ku sedem ava parlamentoyê be. Her wiha dibêjin ev du rojin ev nexweşî berdewam e li gel karmendan çend parlamenter jî di nava parlamentoyê de ji ber heman sedeman çûne nexweşxaneyan. Rayedarên serokatiya xizmetên piştgiriyê ya parlamentoyê li ser vê nexweşiyê gotine wan numûneyên xwarinê şandine lêkolînê lê tiştek jê derneketiye ku bibe sedema jehrîbûnê. Rayedaran diyar kiriye ku li gel rêveberiya tenduristiyê ya Enqerê gotûbêj kirine ji wan re hatiye gotin ku li seranserê wê parêzgehê şewbeke ciddî heye dibe ku ev sedem be.